22 kempên aware û penaberan li parêzgeha Duhokê hene ku 620,000 kes vehewandîne û jimareka zortir jî li derveyê kempan ta kincî ne. Di demekî jî de ku rewşa Rojavayê Kurdistanê ta radeyekê baş seqamgîr bûye, lê ta niha jî zêdetirî nîv milyon Kurdên Rojava li Herêma Kurdistanê dijîn. Pirsyar jî li vêrê ew e erê boçî ta niha penaberên Rojava nevegeriyayne ser cihên xwe. Niha li Rojava sîstemekî siyasî heye, îdare heye, heft kanton hene û bi danpênan û îtirafa cîhanê hemiyê baştirîn şêwazê hikimdariya demokratî nûke li cîhanê Rojhelatê Navîn Rojavayê Kurdistanê ye. Ji ber vê çendê zivrîna wan karekê bijim dîtina min gelekê fer e. Çimku ew milyonek bo nimûne nêzîkî milyonekê li Dihokê hene. Bargiraniyeka mezin ser îdarê çi dikin, ser şûlê çi dikin, ser kesb û kar û jiyan û meîşetê hawelatiya çi dikin bes bedaxewen ev penaberiye bûye pirseka siyasî di warê leşkerî de, di warê siyasî de, di warê aborî de, di warê dîplomasî de kar tînin. Her wisa jî hindek kes û hêz û layen heta radeyekî bi xwe jî ew weko mifa jî, weko babetekê bazirganî û babetekê darayî jî bi kar tînin. Bi dîtina şarezayan egerên siyasî û aborî li piştnevegeriyana penaberan hene. Ji ber ku hêzeka leşkerî ya 6000 kesî ya Kurdên Rojava hatiye pêkînan, her wisa regeznameyên Iraqî bo beşeke wan hatine dirustkirin û beşdarî prosesên dengdanê li Herêma Kurdistanê têne kirin. Mana vî xelkî li vêrê Egerekî serekî ez bi xwe dibînim û xelkek jî dibînît bi wê çendê ku hêzên siyasî yên Başûrê Kurdistanê bi xwe bi kar tînin vî xelkî. Çi bû dengdanê bîtin, çi bû hindek meremêndî bîtin, çi bû çêkirina hêzekî bît ku ev rûke hêz bi wana hatê çêkirin. Sibahî dengdan ya hey ev kese dibîtin bo hindê bêne bikarînan yan jî hatîne bikarînan bo yekê ku dengê xwe biden. Gelek kes ev rûke yan gelek cîhet dibêjin ku van xelka heta nasnamên Yên Iraqî û yên Kurdî hene ku navê Herêma Kurdistanê destê wan dane bo yekê ku sibayî dengê xwe bidin ku bi wa hin hêz û layena ku diyar bibîtin ku ev e dengê we ye û kêr vê wana pitir bilindtir li bidin û hemî ji me jî zanin ka ew hêzên ku ev xelke li vêrê em bêjîn akincî kirî bi çi meremin û çawa bi kar tînin. Desthilata Herêma Kurdistanê pirsa penaberan jî têkelî babetên siyasî kiriye û ev pirse bi arastekê dîtir dabiriye. Û Kurdên Rojava bo merem û ecindayên xwe yên taybet karî nayne. Ev e demekî de ku fişareka yekcar mezin ji layê darayî û xizmetguzariyan ve keftiye ser Herêma Kurdistanê û bi taybetî jî parêzgeha Duhokê. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.